Li ser vê mijarê jî mamoste Menal Hisko şirovekarê siyasî ji Swêdê bi min re ye. Mamoste Menal dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Ev çalakî, ev meşên ku duh li Rojavayê Kurdistanê, li taxên Helebê, li kampên Şehbayê hatine lidarxistin, diviyabû li Bakurê Kurdistanê bihatine lidarxistin yan li Rojavayê Kurdistanê? Ku tê de banga serbestberdana Abdullah Ocalan, Serokê PKK'ê dikin. Di bîr û baweriyê min de wextê em rastiyê biaxivin ev meş bi xwe meşeke terorê li dijî miletê Kurd û mafê miletê Kurd tête pêk anîn. Ji ber ku îro roj di werê bi vî şêweyê hana miletekî derxê kolana ew milet ku tu karê xwe tu îşê xwe ne bi Ocalan û ne bi felsefe û îdeolojiya Ocalan ve tune ye. Em hemî dizanin Ocalan yek wetandaşî weke dibêjin muwatinekî Tirka ye Û li Tirkiyê ew bi xwe di salê em bêjin wekî vê mehê de di Februarê de di 99 de bi biryara xwe ji Romayê ew biryar stand û ew tiyatro ew şano ew ê bi xwe dixwest vegerê nava axa Tirkiyê ji ber rê li pêşiyayî vekirî bû li gelek şûnê dî Tirkiyê em nakine cihê mijarê. Lê li ser pirsa te dema ku îro tu di meyzênê di bakurê Kurdistanê de bi milyonê insana tê de hene kes Ji bo Ocalan dernakeve kolana, lê li Qamişlo, li Efrînê, li Şehba û di Kurdistana di bin destê Sûriyê de dema pkk vê dike, ev bi xwe teror û planeke xiyanetê di heqê miletê Kurd de ye. Belê. Mamoste Menal, bi rastî pirs di vir de tê kirin. Çima li Bakurê Kurdistanê dernakevin? Ji ber ku di rastiyê de di Bakurê Kurdistanê de rastiya pkk zelal û diyar e. Rastiya pkk ku rojekê dawa mafê gelê Kurd tê de nekiriye, di wê derê de tiştê ku tim û tim pkk daxwaz kirin di destpêka salê heştêyî de dema ku hat di wê derê de milet kira armanc, telîm kira armanc, zanîstî weke medrese girtin, kesê siyasetmedar teror kirin, Mamosteyê mekteba teror kirin, bi hezara gund û bajarê Kurdistana Bakur wêran kirin, bi hezarê Kurda ji balê xwe û gundê xwe derketin û berê xwe dane metrebolê Tirka. Îro miletê Kurdistana Tirkiyê vê rastiyê li ber çav didêne, ji ber vê jî kê kesek amade tune ye. Îro ji Kurdê Kurdistana Tirkiyê re rewşa wî ekonomî pir giring e. Hilbijartinê Tirkî geloyê CHP, MHP yan jî kê Erdogan em pêş li heq partiyê bi ser bikevê. Eva tişta li ber çavê xwe dê nisbetî Ocalan ji bo wî wa tiştekî kevn e û hîç li wî nema dipirsin ji ber ku zanin ku kesekî xayîn bû di heqê miletê xwe de. Belê. PYD dema ku xelkê derdixîne kolanan û banga serbestberdana Abdullah Ocalan Serokê PKK'ê dike. Çi nameyan digihîne Tirkiyê? Bêguman di destpêkê de divê em rastiyê ji miletê xwe re bêjin. Yek jê gelo Ocalan zîndan kiriye yan vegera şûn warê xwe, devera ku jê derketî. Divê em vê rastiyê dênin. Ji ber dema ku tu rewşa Ocalan dimeyzênê û jiyana ku tê de dijî û tu li heta tenduristiya wî û siheta wî û qelewbûna wî meyzênê, tu li Sîkolojiya wî meyzênê û xeberê ji derve ku digine Ocalan bêhtir ji ême li derve ne, tê wê çaxê bizanibê ku mêrik di nava guftûgo de goyê de ye, di siyaseta Tirkî kûr de ye, li dijî mafê gelekî hê jî kê dewreke wî mezin, roleke mezin heye, çi xat neqeba wî Qendîlê de belkî di deverna de nakokî hebin yan jî kê gihandin hebê. Ji ber vê qasê jî kê wextê got meyzênê di baweriyê min de Ocalan îro Tiştekî xwe û zîndaniyê tune navekî rastî ji dûrî rastiyê ye. Ama îro li cema wextê got vê propagandayê dikê, tu vî karî dikê yanî tu yek jê mafê gelê Kurd di Kurdistana Sûriyê de pûş dikê. Di dot miletê Kurd di Kurdistana Sûriyê de dîrek bi erhaba pkk ve girê didê. Sisê tu ji dewletê dagirker re dibêjê ji weke nemûne em bêjin tu hinceta dikê dewstê dewleta Tirkiyê de ya ku bi xwe rastiya Ocalan û Ocalan zilamê wa ye tu balga dikê destê wa de ku deverê mayî jî kê bindest bikê û wêran bikê. Çar tu ji Ewropa û dinyayê re didê xuyakirin got ne dawa doza gelê Kurd di Kurdistana Sûriyê de dikê tu hastiye dawa kesekî teror got lîsta terorê de ye tu Yanî ew ew yek nabin buhane destê Tirkiyê de ku heman sînaroya Efrîn û Serê kaniyê dubare bike. Bê guman wextê ku em li vê derê rastiyê bêjin, em rastiyê li ber çavê xwe dênin li gor qanûnê navdewletî ê ku çi FN qebûl dike, çi Yekîtiya Ewropa, çi Rûsya û çi Amerîka, wextê ku em bên tarîfa terorê bi rastî bikin û îro pkk û Abdullah Ocalan di grewpa terorê de ye, Wê çaxê mana tu maf dikeve destê Tirkiye de ku di bin siha va xala de hêrîşê bikişênê ser deverê mayî di Kurdistana Sûriyê de, ji ber eynî ev sînaryo wextê ku berê niha di bextê rejîma Esedê. bav de Tirkî bi hinceta teslîmkirina wî navê çawa ew îtîfaqa Adana pêk anî diriya Husnî Mubarek re û 5 kîlometr di erda Sûriyê de ji mafê wê ku derbas bibe, mana tu eynî sînaryo îro li ser erdê pêk tê û Tirkî ji mafê xwe dibîne ku kesekî teror û piştgirtiya terorê li kî derê mabe gereka weke dibêje li dûv here û wa bigire. Belê. Mamosta Menal te got li Bakurê Kurdistanê êdî xelkê Bakurê Kurdistanê Kurdên li wê derê têgihîştine û fêhm kirine ka pkk çi ye. Loma dernakefin û banga serbestberdana Abdullah Ocalan nakin. Çima ev hizr û fikir û raman li cem xelkê Rojavayê Kurdistanê jî çênebûye? Yan biryar ne ya PYD'ê ye, pkk û xelkê bi zorê derdixîne kolanan? Dema em vê bersivê bidin, gelo em ê bêjin ji salê heftê û sisiya heta weke weke vê gavê qey miletê Sûriyê nizanî bi ku rejîma Esed Colan û Cebel Şêx firota Îsraîl û her digot dijî Îsraîlê me. Eynî emelî wextê got îro li ser pkk isqat bike ewa got di bin siha navê azadî û rizgarkirina Kurdistanê de hat Kurdistan tar û mar kir. Di vê derê de bi darê zorê diriya rejîma Îranê û Sûriyê û bi seladariyeke mezin Di salê heşteyî de ez ê ênime bîra temaşevanê te wextê ku Kurdê Kurdistana Sûriyê dawa heqê muwatanê dikirin ji aliyê rejîma Be'es ve dihatine girtin û di zîndana de bûn, pkk di wî wextî de sîlahê wa bi ware bû, bi ereba û bi matora li gund û bajara digiran û bi çepka û tilîliya digot dawa serxwebûn û azadiya Kurdistanê dikin, wê çaxê ew plan Plana ku îro bigine vê rewşa ku niha tê de ne, baş e miletek îro ji dêrka hem ku heta di kampê Şehbayê de ê çawa li dijî selatdariyeke bi darê zorê, bi sîlehê, bi qewetê hatiye ku milet xistiye bin dest de, bê çawa berî du roja belav kirin, gotin kesê ku sibe dernekeve meşê ew kes tête cezakirin, eynî sîstema terorê ya ku li gor mafê navnewletî li ser heq miletê Kurd bi kar anîn û milet xistine kolana de, ev milet weke bi erebî dibê la hewle wela quwe ê karibe çi li ber xwe bidê. Mamosta Menal dawî pirsyar hevî ez bi hêvî dikim ku bersiv bi kurtî be. Di nava ev meşên ku derketine bi rastî li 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 Şehbayê jî ku koçberkirina Efrînê li wê derê ne, her wiha li Helebê li taxên Şêx Meqsûd ew jî piraniya wan xelkê Efrînê ne. Çima banga vegera xwe nakin? Ev çar sal in li nava konan de dijîn. Niha jî mîvanekî me hebû. Tê de tekez kir ku kesên hene bi hezaran darên xwe zeytûna hene li Efrînê niha di nava konan de dijîn. Çi şirove ji vê yekê re tê kirin? Çi siyasetek li Şehba û li Helebê tê meşandin? Saet xweş, yanî bi rastî jî pirsa herî rast û dirust dema ku em bixwazin siyaseta pkk fêm bikin em ê vê fersivê bidin. Dema heger pkk partî kurdî û kurdistanî bi dava mafê gelê kurd kirbane ê xwe ji nava Efrînê bikişandane û nedihişt miletê Efrînê îro şepirze û derbider bibe û darê zeytûna bikeve destê grûpê çete û kesê dîtirkê werin di malê wa derûnin. Ji vê bersivê em ê fêm bikin bê xiyaneta pkk li dijî miletê kurd û Kurdistanê çiqa mezin e û çiqas roleke mezin di muxetetê Muhammed Talib Hîlal û berî wî rejîmê dagirkerê Kurdistanê ku nifûsa Kurd bi tewayetî ji holê hilênê. Gelek spas ji bo mamosta Menal Hisko, şirovekarê siyasî ji Swêdê tu min re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.